Ji bo azadiya Rêbertiyê fîzîkî tekoşîn kirin û ji bo azadiya jinê jî tekoşîn kirin. Hedef û armanca min bi giştî ev e. Yanî ziman dibin jibîrkirin, çandê dibin jibîrkirin, nasnameyê bi xwe. Dinya tu zanî çi çi giya tê de heye? Sûriya wê heye, gûlik heye, kereng heye, tirşok heye. Tirşoka kêm ama heye. Pir jî hez Zarok pêşeroj in, pêşerojê nekujin. Plan zehf in li ser Şingalê, ser dayikê Şingalê zehf in, bila guhê xwe nedine derûdor, bila derkevin. Ji Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 28 ê Hezîranê 2024 îne bo aktuelê jinê ya nû biwerine. Belê 28 sal di ser çalakiya fedayî ya Zîlanê re derbas dibe. Têkoşer Zeynep Kinacî Zîlan sehê Hezîrana 1996 an li Dêrsimê li hemberî êrîşa li Şamê ku li hemberî Rêbertiyê pêk hat, Rêber Apo pêk hat, bi çalakiya bi fedayî bersiv da dijmin. Jin îro li cihê Bi rêxistin kirîne, bi çalakiyan, civînan, zîlan bi bîr tînin, carekî din nameyên wê dixwînin û dixwazin çalakiya wê ya ku wat xwedî wateyekî mezin e, fêm bikin da ku bersivê bidin komplê û tecrîdê. Yek ji xebatên ku em ê li ser rawestin jî wê xebatên aboriya jinê ya xweser be. Li ser esasê aboriya jinê ya xweser xebatên kooperatîfan têne pêşxistin. û her ku diçê dûrfireh dibe. Di vê dema ku êrîşên dijmin gelek dijwar dibin de destketê jinan dike hedef, bi taybetî jin rêyên xwe birêxistinkirinê esas digirin, yek ji wan jî aboriya xweser avakirina kooperatîfan e. Em ê di vê mijarê jî bi muhatabên wê re biaxivin. Komîna Filman li Rojava, Bakurrojhilatê Sûrî dest bi rojên pêşandina filman kirine. Rojên filman jî şeşê Hezîranê dest pê kir. Her hefte rojekê film tê nîşandan. Em ê vê mijarê jî bi derhêner Nadiya Xelîl re biaxivin. Belê Zeynep Kinacî Zîlan li Rojava li Şengalê hate bibîranîn di ser çalakiya fedayî ya Zîlan re 29 sal derbas dibe bi boneya salvegera çalakiya fedayî ya Zîlan Li Eynîsa civîn pêk hat. Di civînê de nameyên Şehîd Zîlan hatin xwendin, sînevîzyon hate pêşandan. Endama Rêveberiya Komîteya Jinan a Meclîsa Bajarê Girê Spî Medîne Muslum di civînê de axivî û got, Şehîd Zîlan bûye sembola berxwedanê ku jin ji xwe re bikin binge û li hember zordestî û zilmê serî hilde û jiyanekê birûmet biafirîne. Rojnamevana Nivîsgeha Desteya Aboriyê Şîlan Ezeb jî semîner da. Behsa girîngiya çalakiya Zîlan kir. Li Şengalê jî Meclîsa Jinan a Serdeştê ji 20 Hezîranê ve Zeynep Kinacî Zîlan bi çalakiyan bi bîr tîne. Vê carê jî civînek pêk hat. Gelek kes amade bûn, nameyên Zîlan hatin xwendin û behsa wateya çalakiya wê hate kirin. Piştî temaşekirina sînevîzyona li ser çalakiya Zîlan û tekoşîna wê, endama Meclîsa Serdeştê Neam Îlyas û endama meclîsê Xalîde Xidir axivî. Ew jî li ser fikir û felsefeyê Serok Apo çawa jin qîmet daye jinê û jin xwe bi rêxistin bike û jin xwe zane bike li hemberî dijmin û li hemberî vê siyasetê û li hemberî koletiyê. Wêkê heval Zîlan ew çalakî kir ji ber serokatî. Em jî weke jinê di Êzidî em jî xwe dêndarê wan şehîda dibê. Weke jinê di Êzidî me jî xwe weke ji xwela xwe xwe bi rêxistin kir û em rabûne ser xwe û me jî bîr anî weke jin îşa jina himiçkî jî yek e. Pê şopa şehîd Zîlan bin. Tiştê ji me bê em jî şehîda re bikin. Tiştê yanî me girî kêm e şehîda re û dîsa em ê şehîd Zîlan li bîr tînin. Belê me got ku di ser çalakiya fedayî ya Zeynep Kinacî Zîlan re 28 sal derbas dibe. Piştî du rojan jî dikeve salvegera xwe. Zîlan helbet bi çalakiya xwe peyamekî girîng da, wateyekî nû li tekoşîna jinan kir. Em niha jî berê xwe bibinê bê ka Zîlan kî ye, ji bo çi ev çalakî pêk anî. Şoreşgerek di qiblegeha dîroka bêhişt de, li ser rûyê avê şîretên agir dinivîsîne û ava Munzurê li ber agirê Newrozê diqemirîne. Êşeke nizanim ji kîjan serdemê mayî. Di bin parsûyê wê de avis dibe û her di destê wê de tazî dimînin lorînên dayikan. Zeynep Kınacı bi navê xwe yê şoreşgerî Zîlan. Ew li gundê girêdayî Meletî Elmalı sala 1972 an tê dinê. Dibistana seretayî, navîn, lîse û zanîngehê li vî bajarî dixwîne. Li Zanîngeha Înûnî ya Meletiyê beşa rêberî û şêwirmendiya psîkolojiyê dixwîne û li Nexweşxaneya Dewletê ya Meletî weke teknîsyena rontgenê dixebite. Jina têkoşer Zîlan têkoşîna azadiyê di pêvajoya zanîngehê de nas dike. Bi navê naskirinê sala 1994 an li Edenê tevlî xebatên nava gel dibe. Bi sekneke xurt di nava xebatan de salekê dimîne. Di nava salekê de Zîlan bi eşqeke mezin berê xwe dide çiyayên azad. Dîrok, şeşê Gulana 1996. Li paytexta Sûriyê Şamê li ber dibistana navendiya ku kadroyên pkk lê perwerde didîtin teqîneke mezin pêk hat. Di teqînê de hedef Rêber Apo bû. Sekna fedayîtiya li hemberî vê komployê bi vê dîrokê dest pê dike. Êdî ji bo Zîlan roja serîrakirin û tolhildanê bû. Dîrok siyê Hezîrana 1996 an Dêrsim. Zîlana gerîlaya salekê li Meydana Cumhuriyetê di nava komeke eskerên ku amadekariyên merasîmê dikirin de çalakiyeke canbexşane kir. Zîlana 24 salî bombeyên li ser xwe di dijmin de teqandin. Wê beriya çalakiya xwe ya fedayî ev name ji Rêber Apo re hiştibû. Îdiaya min ya jiyanê mezin e. Ez dixwazim bibim xwediyê jiyanek bi wate û çalakiyek mezin. Têkoşîna me ya neteweyî ku bi pêşengiya Rêber Apo tê birêvebirin, di demek nêz de ew ê bigihîje serketinê. Rêber Apo jî ji bo jina têkoşer Zîlan gotibû, Ew xwedawend e ku divê em li ber wê bejna xwe bitewînin. Zîlan bi vê çalakiyê rihê hişmendiya ku jinê dike kole hildiweşîne û ji bo jinên Kurd mîraseke azadî û rûmetê dihêle. Fir bikin ku Zîlana min ne qeydî ew delal e. Belê di portreyê de jî derbas dibe. Zîlan beriya ku çalakî bike ji Rêber Apo re name dinivîsine. Behsa çalakiya xwe, armanca xwe û sedema çalakiya xwe dike. Di namê de dibêje îdeya min a jiyanê mezin e dixwazim bibim sembola vejina jinên Kurd. Em niha jî guhdar bikin bê ka nameya Zîlan Ji bo Rêber Apo rêkirî çawa ye? Rêberê min, em ji bo ked û hewldanên we canê xwe jî bidin ne bes e. Xwezî ji canê me wêdetir tiştekê hebûya me bida. We bi jiyana xwe gelek ji nû ve afirand. Hûn temînata paşeroja gelê Kurdistanê û mirovahiya cîhanê ne. Hebûna we ji bo me serbilindî ye. Hebûna we cesaret, bawerî, hezkirinê dide me. Gelê Kurdistanê bi milyonan kes heta mirinê girêdayî we ne. Herî zêde hûn girêdayî şehîdan e. Li ser vî esasê wê çavên me li paş nemînin. Ez vê çalekiya xwe wekî erkekî dibînim. Ez di vê baweriyê de me ku rêya azadbûna min di şer re derbas dibe û ez bawer dikim ku divê pêwîstiyên vî şerî werin pêkanîn. Ez dixwazim bibim şopdara Besê, Bêrîtan, Bêrîvan, Ronahî, Mazlûm, Xeyrî, Kemal û Ferhad. Ez dixwazim bibim îradeya gelê xwe ya ji bo azadiyê. Ez dixwazim bibim sembola wejîna jinên Kurd. Îdiaya min a jiyanê mezin e. Ez dixwazim bibim xwedî jiyanek bi wate û çalakiyeke mezin. Ji ber ku ez ji jiyanê û mirovan pir hez dikim. Belê helbet di van rojên ku tecrîd gelekî dijwar de ye em salvegera Çalakiya Fedeyî ya Zîlan. Pêşwazî dikin em niha jî berê xwe bidinê bê ka çalakiyên ku îro pêk tên bi boneya salvegera Zîlan xwedî wateyekî çawan in çima îro jin ev qasî xwedî li şopa Zîlan derdikevin. Niha jî rêvebera Kada Civakiya Kongra Star Xunav Xelîl bi me re ye. Heval Xunav dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş bi we jî. Spas dikin. Belê helbet bi taybetî li Bakur Rojhilatê Sûrî li Rojavayê Kurdistanê çalakî gelekî dûrfireh bûn îsal ji wekî salên din ez bibêjim. Bi taybetî hûn di van çalakiyan de nameyan dixwînin, nameyên Şehîd Zîlan û behsa çalakiya wê dikin. Yanî ez dixwazim hinekî nêrînê we bigirim helbet em vê jî bibêjin ku em di rojek wiha de vê çalakiyê pêşwazî dikin ku ev 40 meh in ku agahî ji Rêber Apo nîne. Di demek wiha de em van çalakiyan pêşwazî dikin. Hûn ê li ser çalakiyên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî bi boneya şehadeta Zeynep Kınacı Zîlan hûn ê çi bibêjin? Helbet wateya çalakiya wê çi ye? Em çawa lazim e bigirin dest? Belê bi rastî ji xwe we jî anî ser ziman. Em di 30 Hezîranê de rastî çalakiya fedaî ya Şehîd Zîlan tên ku derbasî 26 salên xwe 28emîn dibe. Bi rastî jî çalakiya Şehîd Zîlan ya fedaî ku li Dêrsimê dema kirî gelek leşkerên Tirk bi xwe re kuştin. Rastî ev çalakî deng veda yanî dengvedanek li tevahî cîhanê çêkir. Bi taybet jî ji bo jin, jinên Kurd bi taybet, bi tevahî jinên cîhanê jî bandorekî xwe rastî gelekî mezin hebû ku Şehîd Zîlan xeta ku Rêber Apo ji bo tevahî jinan dabû diyarkirin, xeta azadiyê jin wê çawa tê de bimeşin, wê çawa ji bo azadiya xwe tekoşîn bikin. Çalakiya Şehîd Zîlan jî rastî ba xeta berdewam kir ji bo tevahî jinan, jin wê çawa ji bo azadiya xwe tekoşîn bikin, wê çawa bibin xwedî îrade, çalakiyekî bi vî rengî kir. Rastî jî bi taybet ji bo Rêber Apo yanî rêberekî ku di netewî de tê naskirin, rêberekî ku dixwaze ji bo azadiya tevahî gelan ne tenê gelê Kurd, ji bo her gelekî ku bi bin destî de jiyan dike, gelekî ku desthilatdarî li ser wan tê pêkirin, bi ku xeta azadiyê ji bo her kesî bê diyarkirin, her kes bi nasnameyê xwe jiyan bike. Rêber Apo gelek proje pêşkêş kirin, ji xwe xeta jina azad jî ji bo tevahî jinên cîhanê da diyarkirin. Çalakiya Şehîd Zîlan ya ku li Dêrsimê kirî jî rastî derbeyekî herî mezin bû ji bo dewleta Tirk a faşîst û hevkarên wê, her kesên ku dixwazin mirovahiyê tune bikin, her kesên ku dixwazin xetên azadiyê dûr bixin bêrine aliyakê, rastî çalakiyakî ku dinya tevahî bandorek li dinyayê kir û gelek dem jî rastî kesên ku wê demê li wê derê hazir bûn nemirin man, piştî ew çalakî ku bandora Wê çalakî li wan kesan nekirin bi xwe jî min tevî nava refî pkk bûn û bi xwe jî rastî çi diyar dike ku di vir de hêza jin, hêza îradeya jin ku jin bi çi rengî wê xwe rêxistin bike di vir de diyar dike. Şehîd Zîlan di xwe di nameyên xwe de jî dibêje ez jiyanekî wisa normal naxwazim, ez dixwazim jiyanekî bi wate jiyan bikim. Ji xwe jî mirov kengî jiyanekî bi wate jiyan dike, jiyanekî bi mane? Demê ku mirov azad be, mirov kan be, xwedî îrade be, xwedî nasname be, xwedî çand be, wê demê rastî jiyan bi wate dibe. Demê çanda te ji bo te bê qedexekirin, nasnameya te ji bo te bê qedexekirin, ti wate ji bo jiyanê tune. Ji ber vê yekê jî rastî çalakiya fedayî ya Şehîd Zîlan kirî dengvedanekî cîhanî çêkir. Li ser wî esasî bi sedan û bi hezaran em karin bêjin keçên ciwan, keçên Kurd, Gelek keçên dervayî em nebên tenê Kurd li tevahî cîhanê bandora vê çalakiyê kirin û tevî xetayê azadiyê bûn yanî tevî refên pkk bûn û karibûn rastî li pê wê şopê hîn berxwedan û têkoşîna xwe berdewam bikin. Di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî rastî niha vê demê bi pêşwaziya 30 Hezîranê vê salê de rastî gelek çalakî têne kirine. Li tevahî herêma Bakur Rojhilatê Sûrî, ji Cizîrê bigire, ji Kobanê bigire, ji Efrînê bigire, tevahî herêmên li vê derê, ji Reqa, ji Tebqa, li her derê ku niha gelê Kurd anku gelê Ereb, gelê Ermen, Siryan bi hevdu re jiyan dikin, bi çalakiya Şehîd Zîlan bi roja 30 Hezîranê niha pêşwazî têne kirine. Li tevahî qadên ku me gotî niha semîner têne dayîne. Nameyên Şehîd Zîlan têne xwendine ji her kantonan, kantonên di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi giştî. Her wiha meş têne çêkirine. Bi tirî wê sîlvîzyon li ser jiyana Şehîd Zîlan tê darxistine li tevahî gela re. Bi taybet jî ji bo jinan, jinên ku xebat dikin, jinên ku di nava civakê de hîn dixwazin li gorî xeta Zîla nas bikin. Ji bo her kesî niha ev çalakî berdewam û tê kirine. Bi taybet jî ji xwe li Kobanê jî hemleyên semîneran hatiye destpêkirin. Li tevahî ji komînan re, tevahî navçan re semîner têne dayîn li ser çalakiya fedayî ya Şehîd Zîlan. Her wiha di 30 mehê de festîvalek tê lidarxistin bi riya jinên ciwan. Festîval jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yanî tevahî herêm di vê festîvalê de hazir in. Cihê xwe jî li bajarê Kobanê di 30 mehê de ye. Ew jî rastî ji bo ku em karibin Bi va çalakiyên xwe ruxmê êrîşên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hene, ruxmê êrîşên ku niha li Çiyayê Kurdistanê hene, her tim dixwazin bi êrîşên xwe îradeya va gelana tune bikin, bi êrîşên xwe vî fikrî tune bikin. Lê ema bi çalakiyên ku niha têne kirin, bi berxwedaniya ku niha têne kirin, ev bersivekî herî xurt e ji bo dijmin, bi taybet jî ji bo faşîsta Tirk. Ku ti carî êrişên xwe îrada va gelana naşkînin. Bi xwe jî rastî meha Hezêranê meheke berxwedan û tekoşînê ye. Meha ku bi tekoşînê tê nasirin. Her wiha Komkujiya Helincê di 23 meyê ku ji bajarê Kobanî hatî çêkirin. Ev hemû êrişên faşîsta Tirk e ku çêdibin jî dixwaze bi va êrişana ji bo ku îradeya jin tune bike. Ji bo ji çalakiya fedayî ya ku Şehîd Zîlan dest pê kirî û piştî wê bi sedan Heval tevî nav rev bûn. Dixwaze ji wê çalakiyê bîne ku bi va êrîşên xwe yên li ser jin li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybetî îrada jin tune bike, tirs bixe nava jin. Lê rastî jî tiştê diyar, tiştê niha berbiçav derdikeve, bi sedan û hezaran jin her roj di nava berxwedan û tekoşînê de ne. Ev jî bersiva herî xurt e ji bo dijmin. Jinên ku li ser xet û felsefeya Rêber Apo xwe perwerde dikin, jinên ku li pêş şopa Şehîd Zîlan, Şehîd Sema, Şehîd Birîtan wê hertim bi têkoşîn û berxwedana xwe berdewam bikin. Wê bi fikrê azadiyê, fikrê îdeolojiyekî azad, demokrat ji bo civakekî edalet karibin em bidine avakirin wê berdewam bike. Êrîşên faşîsta Tirk bi taybet îrada va gelan naşkîne. Her wiha kompla navnetewî ya ku li ser Rêber Apo çêbûyî we jî anî ziman. Yanî ev hindik nêzî sê sal bûn, sê salên dawî tu agahî ji Rêber Apo rastî tune. Yanî ne malbat darê cem, ne muhamiyên wî darine cem. Yanî ruxmê ew tecrîda ku niha li ser Rêber Apo heye, tecrîd hindir tecrîdê de hîn girantir dibe. Ji xwe jî bi pêşwaziya meha Hezîranê ewqas çalakî, ewqas berxwedanî bi berxwedanî tê naskirin. Belê. Yanî bi kompla li navnetewî li ser Rêber Apo dixwazin dîsa careke din bidine diyarkirin ku em ê îrada vî gelî tune bikin, em ê bi dîlgirtina Rêber Apo projeya we tune bikin, bi dîlgirtina Rêber Apo em ê fikr û felsefeya Rêber Apo tune bikin. Rast e Rêber Apo di navberî çar dîwaran de ye, cesedî, fîzîkî, Lê ema fikr û felsefeya xwe li tevahî dinyayê hatê belavkirine. Fikr û felsefeya Rêber Apo ji zarokên heft salî de bigire heta heftî salî her roj xwe li ser wî esasî perwerde dikin û xebatên xwe didine meşandin. Ti carî bi komplên bi vî şiklî, bi tecrîdên bi vî şiklî îrada va gelana tune nabe. Îradaya me her diçê xurt dibe, têkoşîna me her diçê xurt dibe. Belê zor spas dikim Xunav Xelîl tu tevlî weşana me bû te dema xwe ji me re veqetand dibêjim dem baş quwet be ji we re serkeftin. Belê me behsa têkoşîna li dijî tecrîtê kir. Nerazibûna li hemberî tecrîta sîstematîk a li ser Rêber Apo dewam dikin. Jinên çalakvan yên navçeya Raperîn ya Başûrê Kurdistanê jî derbarê tecrîta girankirî û hewldanên ji bo azadiyê fîzîkî ya Rêber Apo axivîn û gotin, Divê jin ji bo azadiyê fîzîkî ya Rêber Apo têkoşînê bikin. دوورە لە هەموو بەهایەکی یاسایی و بەهایەکی ئەخلاقی تەنانەت بەهایەکی دینیش ئەمە لە خۆ ناگرێت. بۆیە دوژمنانی گەلی کورد و بە تایبەتی حکومەتە فاشیستەکەی ئەردۆغان دەیەوێت لە شەخسی ڕێبەر ئاپۆدا گەلی گەلی کورد و هەموو گەلانی ئازادیخواز گۆشەگیر بکات. پێویستە گەلی کورد و ڕێکخراوەکانی مافی مرۆڤ و بە تایبەت ژنان، چونکە لە کە ئێمە سەیر کەن لە مێژوودا هیچ سەرکردەیەک. سەرکردەیەک ئەوەندەی ڕێبەر ئاپۆ گرنگی بە ژن و بە مافی ژن و بە هەبوونی ژن نەداوە. بۆیە پێویستە ئێمە هەوڵ بدەین و تێکۆشان بکەین و تێکۆشانمان بڵندتر بکەین دژی ئەو گۆشەگیرییە. چونکە کە ڕێبەر ئاپۆ ئێستا لەو گۆشەگیرییەدایە، ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و بەتایبەتی کوردستان بە شەڕێکی ئاڵۆز و ئالانگارییەکی زۆر سەختدا تێدەپەڕێت و کلیلی چارەسەری ئەو شەڕ و ئالانگاری و سەختیانەش تەنها ڕێبەر ئاپۆیە. وەکو ژنێکی کورد داواکاریم ئەوەیە کە بە زووترین کات دیدار و چاوپێکەوتن لەگەڵ ڕێبەری نەتەوەییمان ڕێبەر ئاپۆ ببێت، دروست بکرێت و هەروەها ئێمە وەکو ژنان بە تایبەتی ژنانی کورد پێویستە دەنگیان بڵندتر بکەن و تێکۆشانیان بڵندتر بکەن دژی ئەو فاشیزمەی کە ئەوڕۆ بەڕێوە دەچێ و دژی ئەو گۆشەگیرییەی ئەوڕۆ بەڕێوە دەچێ، چونکە لە شەخسی ڕێبەر ئاپۆدا هەموو گەلی کورد و بە تایبەتی ژنان لە لە ناو گۆشەگیری و سەختیدان. فکر و فەلسەفەی ڕێبەر ئاپۆ کۆتایی دێ، بەڵام بە دەستگیرکردنی ڕێبەر ئاپۆ فکر و فەلسەفەی گەلی کورد و لە جیهاندا بەرەو پێشتر چووە، بەهێزتر بووە. پەیامم بۆ گەلی کورد ئەوەیە بە تێکۆشان و خەبات و پەروەردە کردنی خۆیان و بە فکر و فەلسەفەی ڕێبەر ئاپۆ ئاشنا ببن، بەرەو پێش بچن، تێکۆشان بکەن، خەبات بکەن، بێنە سەر شەقامەکان، لە هەموو شار و شارۆچکەکان چادر هەڵدەن و خەبات و تێکۆشان بکەن بۆ ئازادکردنی ڕێبەر ئاپۆ. Belê helbet me behsa têkoşîna li dijî tecrîdê kir lê em ê niha jî behsa xebatên ku bi perspektîfa Rêber Apo pêk tên bikin. Yek ji wan jî helbet li Bakur Rojhilatê Sûrî avakirina aboriya xweser a jinê ye ku Rêbertî di vir de balê dikişîne ser bi taybetî avakirina kooperatîfan. Em ê hinek behsa xebatên kooperatîfa bikin. Jin çawa xwe li vê qadê bi rêxistin dikin heta niha em bêjin çi serketin bi dest xistine, di kîjan waran de kêm û korî henin û bi taybetî jî avakirina komînan di warê aboriya xweser de bandorekî çawa dike ji bo ku gel karibe li ser lingê xwe rawestin, ji bo jin karibin li ser lingê xwe rawestin niha jî Berdevka Aboriya Jin a li Rojava Gulê Murad Mire ye. Heval Gulê dem baş li bi xêr hatî weşana me. Dem baş Serçave, silav û rêz ji bo hemû guhdaran. Gelek sipas. Belê helbet îro me behsa çalakiya fedayî ya Zîlan kir. Bi heman pêve girêdayî yanî yek ji armancê wê jî ew bû ku ji bo parastina Rêber Apo hem li fîzîkî hem di alî bîrdozî û me behsa têkoşîna li dijî tecrîdê kir. Helbet xebatê we jî li ser esasê fikir û felsefeya Rêber Apo li ser esasê Paradîgma demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ye. Hûn niha xebatên bi taybetî ji bo aboriya xweser a jinê dikin. Em dixwazin hinekî li ser vê warî bisekinin ku yanî yek ji lingên ku niha Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistanê li cîhanê wekî mînak tê nîşandan jî ev xebatên we nin. Bi taybetî çima hûn li ser kooperatîfan disekinin? Dixwazin em hinekî li ser girîngiya kooperatîfan bisekinin. Di aboriya xweser de kooperatîf tê çi watê? Heta niha we di vî warî de çi xebatan e meşandin? Belê ji xwe em jî di şexsê Şehîd Zîlan de hemû Şehîdê Tevgera Azad em bîr tênin, bejna xwe ber wa tewênin. Rasta wekî we jî anî ziman xebatê aborî taybet xebatê aboriya xweser xebateke gelekî girîng e taybet di roj şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ji ber em jî wek tevgera jin Em bin sîwana Kongra Star de em kar û xebatê xwe dine meşandin. Bi giştî kar û xebatê Kongra Star bin siya bradîgma û fikr û ramanê Rêber Apo te dêne meşandin. Ev bradîgma jî dibêje gerek em aborîka komînal, aborîka hevbeş em ava bikin, aborîka civakî, bingehê xwe ji civakê bigire. Ji ber vê yekê me giringî gelekî da kooperatîfa. Kooperatîf tê wê ta wê wata ku her kes bi hev re kar bike, her kes wek hev kedê bide û her kes wek hev encam bigire. Yanî tabaqat yek di jor de yek di jêr de nîne. Edaleteke civakî tê pêkanîn. Esasê wê vê aboriya ku bi bi rengê kooperatîfa tê avakirin. Daha bêhtir xurttir e û daha bêhtir encam digire. Taybet kooperatîfê jin hemû jina di nav xwe de dihewîne. Hemû jinê civakê çi emrê wa çiqas bê, çi qewmiyet bê, çi ol bê, çi pêkhate bê gelekî yanî derfetê kar jina re didê peydakirin. Girêdaneke bi axê re çêdibe, xweparastineke aborî hundirê wa jina de û him ser axê jî tê avakirin. Têkiliyê civakî xwer dibin ji ber hejmarek jin pev re dest bi dest vî karî bi ser bê dixin. Kesayeta jinê bi xwe xurt dibe yanî ew bi xwe karê xwe bi rê ve dibe, ew bi xwe xwediyê biryarê ye, ew bi xwe projeya xwe Mestir dike, xwertir dike. Ji ber vê yekê yanî kesayeta jinê bi xwe jî xwer dibe, hêza wê xwer dibe û xwedî li him zarok him li malbatê jî derkeve yanî di encam de em dixwazin qezenceke madî jî erê armancê me bêhtirî xwe manewî tên ema qezenca madî jî ji bo jinê feqîr taybet yanî Em di rewşeke aboriya zehmet de rastî em jiyan dikin li Rojavayê Kurdistanê him embargo him êrîşê ser me him zehmetî ji ber vê yekê yanî ew jî muhim e ji bo hemû jinan. Belê. Heta niha ve çiqas kooperatîf ava kirine heval Gulê bi taybetî hedefa ku we daniye pêşiya xwe we pêk aniye an na? Rastî jî ji xwe kar û xebatê aboriya xwe ser ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî ve dest pê kir. Em wek resmî 2015 de ev kar û xebat têne meşandin. Koperatîf jî bêhtirî xwe li Cizîrê, herêma Cizîrê yanî bi ser ketin. Ji ber herêma Cizîrê tê naskirin herêmeke çandiniyê ye. Koperatîfê çandiniyê jî li vir li pêş in. Dûvre piştî sala 2019 jî li Alanê Rizgarkirî, Reqa, Tebqa, Minbic, Dêrezor li Badra jî koperatîf hatine rêxistinkirin. Û ev nêzî em dikarin bêjin du sal heta sê sal e him li Kobanê him li Şehba him li Helebê em li hewl didin li wan re jî sîstema kooperatîfa bidine pêş. Destpêkê kooperatîf çend kooperatîfek bû yanî dihatine hejmartin çend jin bûn yanî em dikarin bêjin deh jin bûn yanî. Ema heta roja îro em dikarin bêjin ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî nêzî 50 kooperatîfê zîraî hene heta hezar jinê jî cihê xwe tê de digirê. Kooperatîfê malbatî hene wek malbat lê xwedî derkevin heta 25 em dikarin bêjin heta 100 malbatî jî cihê xwe tê de digire. Kooperatîfê me yê dukanê tîcarî yê bazirganî hene yê firina yê nan çêkirina nan hene ew jî nêzî em dikarin bêjin Em dikarin bêjin heta 40 kooperatîfî heye ew jî heta 300 200 jinî jî cihê xwe tê de digire. Yanî hejmar tê guhertin ema armanca ku me dayî pêşiya xwe em xwe em bibin bersiv ji hemû jina re. Jinek bê kar nemênê, jinek li ortalaqa nemênê, jinek çavê ji derve nemênê, jinek muhtacî zilam nemênê. Em nikarin bêjin serê 100% me armancê xwe pêk anîna ema vî milî de em dikarin bêjin heta roja îro gavek hatiye avêtin em hê jî em di merhela înşaê de ne yanî em hê jî em ava dikin em hê em hê tecrûbê avakirinê de ne. Belê. Ji vê şûn de pêkî çi plan proje li pêşiya we ye Valgulê? Proje em dixwazin milê ekolojî de hin projeyê ekolojî ji bo xwezayê yanî qîrkirina niha dibe taybet şewatê talî şewatê ku li Bakurê Kurdistanê çêbû yanî ev hemû şewat bi zanebûn çêdibin ji bo talankirinê ji bo qirkirina xwezayê. Em jî giringiyê zaten em wek Platforma Jinê Ekolojî me ava kiriye li Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî di bin sîwana Kongra Star de kar û xebat dine meşandin. Em jî wek aborî beşek in ji vê xebatê, ji vê platformê. Em endam cihê xwe tê te digirin û destpêkê jî me got yanî kar û xebat hemû di bin saya Paradigma Rêber Apo de û Rêber Apo jî dibêje gerek aborîka ekolojîk were avakirin. Ji ber vê yekê em em hewl bidin yanî armancê me demê pêşiya me de salê pêşiya me de em bêhtirî xwe Em projeyê aborî ê ekolojî bêhtirî giringiyê bidine xwezaya xwe û xwedîderketin li xwezaya xwe em derkevin. Zor spas dikim heval Gule eger hebe peyama te em dixwazin wî derbarê de jî bigirin û wî şekilê em ê xatirê xwe ji te bixwazin nirxandinê gelek girîng bûn. Em jî spas dikin em îro bûne mêvanê radyoya Dengê Gel. Em serkeftinê ji kar û xebatê we dixwazin. Kêfxweş bûn me hisa dengê we kir. Û em serkeftinê ji bo hemû jina dixwazin. Gelek memnûn Gulê Murad berdevka Boriya Jin a Rojava ji bo nirxandin û agahî ku te bi me re parve kir dibêjim dem baş serkeftinê ji we re dixwazim bi hêviya ku hemû daxwaz û mirazê we biçe serî. Zor spas. Dem baş, dem baş zor spas. Min helbet em ê behsa xebatên komîna filman jî bikin wê Nadiye Derwêş bibe mêvana me lê belê niha nûçeyeke du durê dê ji em dixwazim wê ji bo re pavir bikin ew e ku li Bakur Rojhilatê Sûrî xwe bi fikir û felsefeya Rêber Apo çawa birêxistin dikin. Endamê Mala Jinê pirtûkên Rêber Apo dixwînin nûçeyeke wiha heye li gel me. Li taxa li Qamişlo li taxa Tey ya ku 2021ê di bin kontrola rejîma Sûriyê de bû paşê hate rizgarkirin, sala 2022 ê Mala Jinê hat avakirin. Endamên Mala Jinê bi ya ku bi gelek kar û xebatan radibe ev sê meh dest bi xwendina pirtûkên Rêber Apo bi taybetî parêznameyan kirine. Jina Ereb Xatûn Abdurezaq da zanîn ku bi xwendina pirtûkên Rêber Apo Bi xwe dihesin wiha got, Bi xwendina parêznameyan em hînê mafên xwe dibin, dibin îrade û bi biryar. Rêber Apo ne tenê rêberê gelê Kurd e, rêberê fikrê neteweyê demokratîk e, ji ber wê em jî ji fikrên wî bi bandor dibin. Ji hemû gelan dixwazim dest bi xwendina parêznameyan bikin, parêzname Perwerda herî mezin e. Rêvebera Mala Jinê ya Taxa Elteyî Yasmîn Îsa jî got, Em her hefte roja çarşemê têne cem hev bi tevlîbûna sê jinan pirtûkên Rêber Apo dixwînin û li bi vî awayî jî behsa xebatên xwendina pirtûkan dike. Zihnê me û ev karê em dikin niha texeyurek bê tevlîbûna we zihniyeta we xeyrtî. Bi rastî ew jî yanî bi me re yanî kar dikin. Bi rastî cihê xwe girtine niha saziya de nêzîk dibin yanî bi saziyê me muesesatê me ew jî wek bê cihê xwe girtin. Teban wexta wadê her tên dema fikr û felsefa me ha felsefa Rêber Apo dixwînin bi me re û ev nîzama em yanî nîzama wek bê îdara zatiyê û ka hereka me hereka jin bi rastî kêfxweş dibin û vê zihnetê teqebulê dikin. Yanî wilo wek guhartinekî zehniya we ya kevin çêbûyî. Ji ber ketina herekê jî û hemû di muesesatê me de ye. Belê, di şeş mehan de 207 jin hatin kuştin, parastina cewherî maf e. Meclîsa Jinên Sosyalîst SKM derbarê kuştina jinan de li navçeya Stenbol Kadıköyê li ber Avahiya Opera Sureyya daxuyanî da. Li ser navê Meclîsa Jinan Fatma Gulseren daxuyanî xwend û got, Di meha Hezîranê de sê jin hatine kuştin. Par jî 315 jin ji aliyê mêran ve hatibû kuştin. Mirina 248 jinan jî bi guman e. Di şeş mehên 2024 an de 207 jin ji aliyê mêran ve hatin kuştin. 79 wan jî bi kuştina wan bi guman e. Fatma Gulseren destnîşan kir ku Dadgeriya mêr kujerên jinan bê ceza dihêle, ev jî kuştina jinan meşrû dike. Ya balkêş ew e, li salonê dadgehan ne kujerê jinan jinên ku hatine kuştin têne dadgehkirin. Desthilatdariya AKP-MHP jî dixwaze jinan di nava çar dîwarên malê de dîl bigire, ev jî kulekirina jinê ye. Belê me jî behsa xebatên komîna filman bikin. Şeşê Heziranê Komîna Film a Rojava 2024 an dest bi rojên rojên temaşekirin û pêşandana filman kirin. Em dixwazin hinekî li ser vê xebatê bisekinin bi taybetî li Bakur Rojhilatê Sûrî li Rojava xebatên cuda çêdibin. Ev jî helbet ji bo me kêfxweşî ye û bala me jî dikişîne. Niha derhêner û endama Komîna Film a Rojava Nadiya Derwêş bi me re. Heval Nadiya tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, xêr bî, spas dikim. Spas xweş. Helbet dema ku nûçeyek wiha kete ajansê yan jî hinek ev xebatên we deng veda bi rastî bala me jî kişand. Belkî me di nûçeyên xwe de da wekî din di aktuela de em li ser sekinî em dixwazin hinekî ji we jî bibihîsin. Çima hûn xebatekî wiha rabûn qasî ku agahî ketin destê me şeşê Heziranê dest pê kir. Li Bakur Rojhilatê Sûrî li Qamişlo û ji wê şûnde jî hefte bi hefte li hûn filman nîşan didin. Ev proje, ev plan ji ku derket, pêşniyarek wiha ji kê hat, em hinekî tu behsa wê bikî ji me re. Erê rast e, yanî wekî projakî di vê dema dawî de di şeşê Hizêranê de me dest pê kir. Yanî em dikarin wisa bêjin ji xwe di destpêka avakirina Komîna Filma Rojava yanî wekî xebatekî sînema ku em di Rojava de bidin meşandin yek ji armancê me yê sereke ew bû ku em careke din çanda temaşekirina filman û çêkirina filman em li Rojava ava bikin bi taybet bi zimanê xwe em bêjin wekî bi çanda xwe bi kultura xwe. Helbetê çêkirina filma li kêlek wê jî nîşandana wê girîng e ji ber ku filmên ku em çêbikin ji bo ku gel karibin temaşe bikin destpêkê wekî çandekî bê avakirin. Yek ya diba jî li ciyekî wekî sînema yanî em bêjin salonekî mezin dikaribe bi hejmarekî mezin ji gel li pêşberî perdeyek spî pir mezin filmekî temaşe bike ev girîng e. Ji xwe wekî min got ji destpêka avakirina komînê de yek ji gavê me yê destpêkê wexta ku me piştî yanî piştî damezrandinê şûn de Gava destpêkê ew bû me film nîşan da. Taybet di wê demê de film ji bo zaroka hatin nîşandan. Yanî li seranserî hemû bajarên Rojava de gund gund û bajar bajar ji bo zaroka film hatin nîşandan. Piştî wê yanî ji xwe xebatên me her berdewam kir lê demekê jî em dikarin wisa bêjin mesela xebatên mezin jî hatin pêşxistin taybet çêkirina filmên projeyên mezin. Li kêlek wê hinekî aliyê nîşandanê jî piçekî wek em dikarin bêjin çawa sekinî yanî ji ber mesela xebatên dîtir hatin meşandin ama li kêlek wê jî mesela wekî demekê me digot yanî bi kurdî ya jî bi erebî el sînema cewala ew muteneqîle Yanî sînema gerok bi kurdî. Belê sînema gerok. Hemû gundan yanî çawa em bêjin gund gund her hefteyê ya jî her du roja carekê li gundekî film hatin nîşandan. Ew jî wekî projeyekê me dabû pêşiya xwe ew jî demekî dirêj û rastî jî deng da û yanî nêzîkatiya gel taybet û kêfxweşiya wan pir zêde bûn. Ji ber wê jî em xebatekî girîng dibînin. Niha jî em dixwazin wekî çandekê ava bikin. Yanî rast e belkî wekî ciyekî taybet ji bo sînema em bêjin ev der ciyekî tenê film tên nîşandan lê em herin hefteya sînema mela her pêncşem di saet heftan de heftê êvara de Me got em film bidin nîşandan. Mesela me demekê wekî xebatekî taybet jêr hat meşandin. Em bêjin him wekî reklam hatin çêkirin, afîş hatin belavkirin, saziyan hatin gerandin, li kolanan de, li her derê di nav malan de hatin gerandin ji bo ku em bêjin wekî gel aliyê sosyal medya jî de taban. Lê piştre em bêjin me belav kir êdî em dibêjin her pêncşem film tên nîşandan kesên ku bixwazin êdî bêyî ku hewcedarî hebe em biçin em carek din ji nû re em afîşan belav bikin carek din em agahdarî bidin êdî bê naskirin ku di vê rojê de di vê saetê de film heye kesên ku bixwazin wê saeta xwe bi temaşekirina filmekî re derbas bikin. Dikarin werin. Belê. Ev reaksiyonek çawa bi xwe re anî? Em bêjin ku temaşevanên wê ev kampanya we çawa pêşwazî dikin? Ji ber ku yanî qasî ku em dişopînin pey der pey di vî alî de çandek jî ava bûye heval Nadiya. Erê yanî em dikarin wilo binirxînin niha ji ber te dî wekî heta niha jî erê xebatekî demdirêj bûye yanî neh sal bûye. Belê. Aliyê sînema di warê sînema çêkirina filma û nîşandana wê û perwerdekirin vanî hanê hatin meşandin heta festîval hatin çêkirin. Lê em dikarin hîn jî bêjin nû ye. Yanî çawa em çiqas gavin mezin jî me avêtine lê ji bo gel jî rastî jî wekî çandekî em bêjin bê avakirin êdî werin ji bo ku filmekî temaşe bikin hîn jî nû ye. Niha di demên destpêkê de yanî çend rojên destpêkê de Hejmarekî pir zêde pir mezin jî hatin, tevlîbûnekî pir baş jî çêbû ji ber ku karekî pir baş jî jêr hat kirin. Ji ew şûn de yanî em çawa dikarin binirxînin her heftê dîsa jî yên ku dixwazin û tên temaşe dikin hene. Lê hinekî di wê aliya de yanî çawa em dikarin bêjin piçkî jî hîn jî kêm e. Jêr lazim e ji ber dîsa xebatekî gerek bê meşandin. Yanî di rastiyê de em çawa dikarim ji te re. dibêjim. Em naxwazin bêjin her carê her berî ku te roja em bêjin roja pêncşemê nîşan dan mînak em berî wê dîsa herin em agahê bidin gel em me dixwest em vê çanda hanê rakin ji nav xwe ê niha me bi vî rengî hanê kiriye yanî êdî em nema dibêjin agahî didin ji ber ku em bernama xwe heftane dadixînin mesela em dibêjin vê rojê de heye. Taybet em narin dîsa mesela em nagerin. Ew bixwe tê. Lê xuyayê vî bi vî şêwazî hanê hîna jî jê re kêm tê li gorî neriya me ji ber ku niha wekî aliyê temaşa temaşevanan hejmarekî kêm tê tevlîbûnekî kêm çêdibe ama dîsa aliyê erênî de em dinirxînin ji ber ku em dibêjin ji sê kesa dest pê dike 10 kes piştre dibe 50 kes piştre dibe 100 kes a wisa hejmar zêde dibe. Niha me jî em di gavên destpêkê de ne helbetê. Ji ber wê Eger ku em bipirsin helbet çendî kêm be jî lê belê alî erênî de em bigirin dest kîjan navçe kîjan bajar herî serketiye? Em bêjin ku dalê em bêjin kîjan bajarê hejmar zêde nin tên qesta we dikin dixwazin film temaşe bikin. Mesela Hesekê yan Qamişloyê yan Dêrikê yan ji Bakur Rojhilatê Sûriyê yek ji bajar wan a. Yani tiştê ku sa heye ba yani em bêjin ku di destê we de weke ew bîlanço. Niha ez destpêkê ez proja me bê. Ne yani kesek em bêjin bajêr wisa û nebe ama reqabet çi nebe lê belê min meraq kir. Na na ne wekî reqabet helbete. Ji ber niha proja xwe me çawa kirî niha me me bi du renga dest pê kir. Yek jê me demekê filmê Berfîn wekî bîlêt yanî firotina bîlêtan. Me girt dest û me ji bajarê Qamişlo dest pê kir. Em çûn bajarê Dêrikê, niha li Şehba û li aliyê Hesekê û Kobanê jî her wisa berdewam kir. Di vî aliya de mesela me kir yanî di her bajarekî sê roja û aliyên pir erênî pir baş çêbû yanî tevlîbûnekî pir zêde çêbû. Mesela çawa em ne li bendê bûn di rastiyê tu bixwazin. Ji ber mesela te dî ji ber ku tu çandekî wilo tune yî heta ku tu dawetekî taybet neşîne kes nedihatin ji bo ku fîlmekî temaşe bikin ya ji bo çalakiyên me cî bigirin. Ama mesela di aliyê piştî ku me kir wekî bîlêt Rastî jî wekî tiştekî girîng dîtin. Yanî dîtin ku rastî jî xebatekî sînema êdî çawa berfirehtir tê meşandin. Ji ber wê jî mesela tevlîbûnekî pir zêde çêbû. Li hemû bajara jî Qamişlo bêjim baş derbas bû. Yanî li Qamişlo jî pir zêde baş bû. Li Dêrikê hejmarekî pir zêde tevlî bû. Li Kobanê jî baş bû. Niha em ê ji Şehba çê bikin lê ne bîlêt yanî helbetê ji bo Rewşa Şehba taybet ji ber ku di vî aliya de baş e. Lê proja me ji ber ku min te dî min got bi di şeklay. Ya dîtir çûbû tenê li bajarê Qamişlo me çêkirî niha. Yanî ne li hemû bajara her heftiyê film tê nîşandan. Tenê li bajarê Qamişlo navenda Mihemed Şêxo her heftiyê roja pêncşemê saet heft em film didin nîşandan. Heger ku ev proje hîn jî baştir bi ser keve Helbet em difikirin di bajarê dinê jî dest pê bikin ama niha tenê ji bo Qamişlo ye û ez dikarim vê jî bêjim yanî erê çend kesin kêm jî belkî tên lê wekî çawa aliyekî pir girîng xebatekî girîng dibînin û dibêjin yanî çawa em em hez dikin em em kêm bin jî her carê em dibînin hevalekî me li me zêde dibe. Ji ber wê jî em dixwazin hûn di vê proje xwe de berdewam bikin. Em dixwazin her hefteyê filman temaşe bikin. Taybet filmên ku em hildibijêrin niha filmên ku yek yanî yê ku komîna film çêkir bi xwe ya di de jî filmên me yê kurdî ê ku me yanî di nav me de hatiye belavkirin û em wan digirin dest. Belê yanî dibe ku hûn li Qamişlo di wî alî de yanî wekî pêşniyara min e helbet hûn li cihê din jî bi ya min dikarin biceribînin dibe ku ne li Qamişlo li Dêrikê yan li Hesekê ev Projeya bi ser bikeve wekî pêşniyarekî hûn dikarin bifikirin. Ji vê şûna projeyên we çi in heval Nadiya eger ku hûn bikarin bi rêya radyoya me ji guhdarên me re bibêjin. Ji xwe pêşniyara te cî de ye ji ber ku divê ku Qamişlo ser nekeve lê belê li Hesekê ser bikeve yan li Kobanê yan li Dêrikê dît her cihek xwedî taybetmendiyên xwe nin. Erê niha li Qamişlo min negotî serneketî yanî Ne ne serneketiye. Ne ji wî re de nabêjim. Dibê ku henî hûn cihek din zêdetir berhem bigirin. Na na ev ji ber ku gavên destpêkê hîn yanî çawa aliyê erênî em dinirxînin ji ber ku berî niha jî berî sê çar sala me dîsa yanî ev projeyê me ne projeyê nû yê ti rastiyê dixwaz ji ber ku berî niha jî me dîsa heftiyên nîşandanê çêkiribû rojê filman me çêkir mesela roja filman ji bo zaroka hebû taybet rojê filman ji bo mezina hebûn ew jî erênî bi ser ketin ha yani Belê ne ne fêm dikim belê. Na gel baş bû. Lê ji ber projeyên tir ketin navberê ji ber wê jî ew hinekî çû. Niha jî baş e em difikirin. Yani ev projeyên ku te pêşniyar kir em jî difikirin hem li Qamişlo hem li bajarê me yê dîtir jî ji ber ku ne tenê ji bo Qamişlo em difikirin. Taybet di havîna de herî zêde bêtir mesela li pêş dikeve ji ber tedî ro dirêj e. Dervê wê jî projeyê me yê dîtir jî niha ji xwe em haziriya projeya filmekî dikin. Em dest bi wekî çawa em bêjin aliyê taybet ekîb komkirin û cî dîtin peydakirina mekan ciyê ê ku em kêşan lê bikin. Aliyekî dîtir jî wekî aliyê lîstikvana lêgerîna me ji bo lîstikvana heye. Di vê derê de jî em dikarin bengewazî jî bikin. Carekê din kesên ku dixwazin ji bo lîstikvaniyê ya ji bo karê sînema ciyê xwe bigirin hezkirinekî wan hebe ya jî berî niha tecrûbeyê wan hebe deriyê me vekiriye carek din helbetê em pêşwaziya wan jî dikin em em ê kêfxweş bin ku hejmarekî zêde taybet wekî aliyê lîstikvana de li cem me carek din ê çêbibe ji ber ku rastî jî niha ev film jî pêwîstiya me bi aliyê lîstikvaniyê de taybet heye. Zor spas dikim heval Nadiya te dema xwe ji bo me veqatan behsa kar û xebatê xwe kir. Helbet em ji weke radyoya Dengê Gel xebatê we ji nêz ve dişopînin. Zor spas, serkeftinê ji we re dixwazim. Quwet bê ji we re. Spas xweş, dem baş. Belê, me behsa xebatên Komîna Filman kir li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê. Em hatin dawiya bernama Jin Aktuel a vê heftê. Em ê bernama xwe jî bi deng û awazê gerîlayekî jin xatirê ji we bixwazin. Em berê xwe bidin qadên Herêmên Parastina Medyayê. Ji dilê navê em bêjin ku vê berhemê jî ji dilê gerîla stranek ji bo xwedavend Zîlan e. Em bi vî awayî hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyekê din bimînin di nava xêr û xweş de. Dem baş. Min şefeq hil bû, buhara min hemû gul bû. Awirê zîlana min bû, evîna roja min bû. Li warê min şefeq hil bû, buhara min hemû gul bû. Awirê zîlana min bû, evîna roja min bû. Bi yek can û dil û deng, bêjim zîlana leheng. Mîna gulê reng bi reng, em bi te re ne. Pesin giran ev awaz, têrê nakê deng û saz. Evîna te çend pîroz e, ey bûka Kurda, ey bûka Kurda. Tu sor gula li ber ava, di berî nîlme gulava. Zuha dikî ronkê çava, di dil de yî hemû gava. Tu sor gula li ber ava, di berî nîlme gulava. Zuha dikî ronkê çava, di dil de yî hemû gava. Bi yek can û dil û deng, bêjin zîlana leheng. Mîna gulê reng bi reng, em bi te re ne. Pesin giran ev awaz, têrê nakê deng û saz. Evîna te çend pîroz e, ey bûka Kurda, ey bûka Kurda. Tu şa dikî dilê heja. Ez nêjin.